Îman Derbaz li wê derê stûdya vekirî danaye. Digel ew kesên ku beşdar bûyne di nava festîvalê de gotûbêjan dike. Behsa ciwaniya Zaxo diketin ew şal û şepkên ku li wê derê hatine nimayişkirin zor baş e. Îman ez tê me defte bo min behs ke niha li Pira Delal li Kurnîşê Zaxo çi rû didetin? Silav li te bin Ebas, silav li bînerên Kurdistan 24 ji Zaxoya Delal li ber Pira Berîn, li pêşiya Xabîrî, li pêşiya mezintirîn alayê pîrozê Kurdistanê di nav vîstavala şel û şepk û cilûbergên neteweyî em dibêjîne hewe silav li hewa bin. Evrûke em hemî Zaxoyî ne. Lê Zaxoya Delal evrûke hîn dibînin Zaxo baweşa xwe vekiriye û mêvandariya her çar parçeyên Kurdistanê kiriye. Bi kurtî û kirmancî ez bêjim, her çar parçeyên Kurdistanê evrûke yê li Zaxoya Delal. Zaxoya Delal gelek rengîntir e evrûke ji rojên dî. Û eger ez bêjim van sê çar sala gelek rengîntir e ji pêş çend salên dî, dîsa ne xelet im. Ev dîmenên em dibînîn şahid in, ev rêjeya zêde ya geştiyara em dibînîn şahidên vê rastiyê ne. Bi rastî jî berî du sala ez hatime Zaxo û nûke ez hatime Zaxo dîsa rengekê dî, bêhneke dî, xweşiyeke dî ye. Zaxo bi rastî jî wekî cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî gotî, Zaxo bûye gula ber serê hemî Kurdan li Kurdistanê. Helbet Zaxo dilê cenabê Serokî ye, ma ji wê zêdetir heye, tiştekî dî neşêm bêjim. Li vê re mêvanekî min ê ezîzê hey, ez dê zêdetir li ser vê vîstavala keltûriya rengîn gel cenabê wan biaxivim. Hêjayê Guhdar Şêxo, Serperiştiyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo, Gava navê Zaxo tête gotin, ne mumkin e tu nehêye dîtin, ne mumkin e behsê cenabê hewe nehête kirin. Tu gelek bi xêr hatî. Zor spas. Zor zor spas Îman xan. Zor spas bo vê derfetê. Hîn jî gelek bi xêr hatin bo Zaxoka delal. Gelek sax bî. Maşallah. Cilûbergê te ev e çi destûr e? Navê wan çi ye? Yê di kî ve ne? Gelek bi xêr hatin bo sêhem fîstavala cilûbergê Kurdî, şelûşapk û cilûbergê Kurdî bo Zaxoka delal, bo Îdara Serbexwe ya Zaxo. Ev e cilûbergê Kurdî ne, bi taybetî jî girêdayî ne devera Zaxo û devera Behdîna em şên bêjin şêweyekê giştî. Ku ji kevin de ev cilene bi kar dihatin bo hemî heta ev ê ku pale û pêşmerge û bêjin kesayetî û ev re cilkê cilekê maqîl bû bêjinê şel û şabik. Me fer dît ku hizir çendê hate kirinê ev nasnama he hinda nebît. Berze nebîtin zêdetir îhtîmamê bidinê. Li ser astê her çar parçeyê Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê Zaxo navûdeng e bi qumaşê şel û şapka ku em spasiya wê xelkê kin ku ev ji kevin da heta nûke berdewamê dinê. Spasî bi wan kesa ji ku cihê şanazê ne Zaxo şarekê pêkve jiyane. Ev ê ku di vî karî dikin pêştir cihî bûne paşê Krîstiyan bûne. Nûke ji gelek Tabii Bisirman jî nuke berdewamê pêdin bû dirustkirina van cila. Lê xweşbextane heta nuke ser wî şêwazê kevin û dirustkirina van cilûberga berdewam e. Ev roza xwe sêyem fîstivala xwe digêrê de. Bêjin serpereştî û pêştevaniya rastexwe ya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî Di hemî biyavekê de Zaxo nûke Zaxoyeka cawaz e. Pêşketina Zaxo di van salê di borî de bi rastî jî renge bo hemî xelkê Kurdistanê û xelkê Zaxo jî ya muteweqe nebû lê bi spasî ve em bêjin bi sureteka baş, mandîbûneka zor ya hemî kadira û piştevaniyeka rastewxwe ya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî Zaxoyeka dî ya bûye gula Kurdistanê wek ku cenabî ew navê pîroz deynaye ser Zaxo. Evro her çar parçeyê Kurdistanê li Zaxo ne. Xelkê Herêma Kurdistanê hemî li Zaxo ye. Herek deverek dê şêwazê xwe, cilê xwe dê erz ket li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo. Bo mayê du roja ev fîstavale dihête gêran. Fikreyeka ciwan bû, me hest pê kir ku berdewamî pê bidin. Salê bihêt înşallah bikêne nîvdewletî. Xelkê cîhanê jî beşdar be. Sala jî xelkê Iraqê beşdar li gel me de. Înşallah bişên salê dî Xelkê netewê dî, xelkê dî ji beşdar bi tilgel me bi te fîstevaleka nîvdewletî. Yanî fîstevaleka navdewletiya bêjîn keltûrê dî, nasname û neteweyê dî jî bihên tê de yanî keltûrê xwe, cilûbergê xwe nîşe bidin li Zaxo. Belê. Înşeallah fikra ew e saleka dî bi şêwazekê dî tu bi ciwantir eger Xwedê firsetê bidet em baştir û mezintir lê bikin. Ev sala ji Iraq jî gel me beşdar e, hindek ji Basrayê xelkê dî beşdar e gel me. Min gotî ji Xurasanê dihatin, ji Rojavayê dihatin, ji Roj hemî Kurdistanê dihatin. Cewekê diye ev ji nîşana hindê mirov bêjîtin bo cîlê genç bo cîlê nûke ku nasnama me keltûrê me ne bi tenê em ev vê festîvalê dikin bo cilûberga bo parastina hemî kultûr û edebê kurdî ye. Cenabê we belkî agedar bi spêdehiya ji berdewam panel têne pêşkêşkirinê ser babetê kultûrî û edeb û zimanê kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê bi taybetî ji Herêma Kurdistanê û her wesa şêwazê nîşandana cilûbergê kurdî ye. Ev e pêngaveka pîroz e û înşallah dê li ser vê berdewamê baştir pêş bixe. Destê te xweş bin rastî jî cihê şanaziyê ye eva hîn dikin. Yanî bîrokeş kî ve hat Zaxo xwe bikete xudanê keltûrê Kurdistanî ya li her çar parçeyê Kurdistanê. Zanî Zaxo hişta resenetiya wê ya may ya babetê keltûrî û babetê edeb û ziman û huner û eger bê eka behsa Zaxo dikin divêt huner û edeb her nav de bîtin. Bûye ev babetê keltûr û edeb û bêjin hunerê Zaxo nêzîkî hem Rojava ye hem Bakurê Kurdistanê hem Herêma Kurdistanê têkeliyeka heyl gel babetê hunerî. Ji kevin da ji hunermendê Kurdistanê ev ku edî bû huner bûne hatine li vî şarî ji jiyayîne mayîne li vî şarî. Bûye ew resenatiye ya mayê li vê deverê. Wê me hest pê kir ku em şên giringiyê pê bideyn û fêstîvala bikin û zindî bikin û îhtîmamê bideynê li bo hemî Kurdistanê û her çar parçeyê Kurdistanê. Maşallah. Dengê muzîk û stranên folkloriyên kurdî û dengê tilîliya û dehol û zurna yê digel vî sirûştê ciwan, digel dîroka ciwan a pira delal hemiyê têkel bûy. Şirşira ava Xabîrî, bilindiya alayê pîrozê Kurdistanê û cil û bergên kurdî û li Kurdistaneke azad hemî ew babet in yên bi rastî jî ke kurd dilê mirovî pê xweş dibîtin. Di navçeyeke tarî de Kurdistaneke rengîn. Lê eger fîstevalê pîçekê dîr kevim, eger Zaxo kornîş neba, eger Zaxo sîka tarî neba, eger Zaxo muzexane neba, aya ev fîstevale de hebît? Renge bû me bi zehmet ba. Spas bû berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Nûke Zaxo xewneke bo hemî xelkê Zaxo ev pêşketine bo hemî Kurdistanê. Em şên bêjin bajarê me nûke şarê Zaxo paqijtirîn şar e ser astê hemî Iraqê û Herêma Kurdistanê nisbet pak û xawênê. Giringiyeka zêde me ya dayê ciwaniya Zaxo her wasa babetê geştiyarî. Bestina van fîstevala tenê bû babetê kulturî û hunerê û parastina kulturê Kurdî beşek e. Beşê dî jî bo bo nasandina şarê me ye ji bo hindê ku xelkê biyanî qesta vî şarê bikin bo aboriya vê deverê bo destê karî bo şûrkirina gencê me li vê biwarî de elhemdulillah bi sedehan delîlê kariyê peyda bûn piştî ku ev pêşketine li Zaxo peyda bû înşallah dê berdewam bîn heta ku bişên baştirîn şêwe xizmeta xelkê Zaxo vê deverê bikin. Zaxoyî heta xelkê navçeyê dijî dibêjin Allah tewaliyekê wekî cenabê Guhdar Şêxo hebît. Allah tu Zaxoyî bî. Bi rastî eva min dîtî Zaxoyî bi dil û can bo mezinkirina bajarê xwe kar dikin. Belê. Yanî munafisê roj bi rojê ser avedanî û mezintirbûn û ciwantirbûnê dikin. Erê baş e ew îrade ji kî ve hatiye? Ez ez wekû hewlatiyekî vî şarî dengê min gel dengê wê xelkê Zaxo ye. Em hemî pêk ve spasiya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku palpiştiya hemî devera Kurdistanê bûye bi taybetî ji wekû bijin îdara serbixwe ya Zaxo. Ruhiyeteke li dev xelkê Zaxo min nedîte li çi şarê dî. Eşhedû. Zor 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 bi şarê xwe ve girêdayîne. Zor hez bajara xwe dikin. Ev tiştekî baş e. Heş miletê xwe dikin, heş nasnama xwe dikin, heş şarê xwe dikin. Ev ê ji gel me kiriye palderek bûye bû me ku em zêdetir xizmet dewam bikin. Yani ez dibînim nûke li Zaxo hemî xwe xwedanê van meşrûa û van xizmetguzariyê dizanin. Hemî şirîk in li gel me de bo avakirina vê bajar. Eger harîkarî û piştevaniya xelkê Zaxo neba, renge zor bi zehmet ba bû em geşt bana vê merhelê. Bo em spasiya hemî xelkê Zaxo dikim. Sozê ji deynewana bi harîkarî û piştevaniya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Zaxoyeka cewaz pêşiya me hebû çend salekê dî. Nimûnetirîn şare ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê înşallah. Înşallah. Bi rastî jî şanazîn bi vê avedaniyê, şanazîn bi vê emniyetê, şanazîn bi vê pêşkeftina hinde bi lezgînî çêbûy. Hêjayê Guhdar Şêxo Serperiştiyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo gelek spas te her hevî spas bo wê derfetê. Helbet ev rûkeya mêvanê di zêdeyê teyên bila zêdetir wextê we negirîn. Gelek spas. Hêjan bi vî rengî vedigerîne ve stûdiya navendî layê hevkarê min Ebas. Gelek spas bo hewe. Her bijît Îman hevkara min ku li Zaxo di nav ciwaniya Zaxo Terêvîdar im demên xweş ser biben Îman. Hem keşûhewayê Zaxo û taybet ev rojî ev festîvala xweş wêrê heye daxwazê ji hemû hewlatiyan dikin. Çunku konferans wan bijin ev festîvala ya vekirî ye Îman ez bijim. Ya daxistîniye bo hemû kesekê azad e sêd seredana Zaxoyê biketin beşdarî di vê festîvalê de biketin. Lewra daxwazê ji hewlatiyan dikim. Eger we dem heye Herin bibînin ev festîvala ciwan ya Zaxo li wi derê ev re heta sibehî tiştên gelekên can aheng û keltûr û defa kurdî, muzîka kurdî hemî têkhel bûyne li wê derê. Hêviya demên xweş her bijît Îman her bijît. Rast e.